Navenda Sûriya Dadperwerî û Lêpirsînê belgenameyên nû derbarê destêwerdana istixbaratên Esed di belavkirina alîkariyên mirovî de lê Sûriyê belav kirin. Ew belgename rastiya raportên rêxistinên Human Rights Watch û Chatham House yên ku heman encam bi dest xistibûn tekez dikin. Ew jî kontrolkirina rejîma Esed ji belavkirina alîkariyên mirovî re. Rêdan bi belavkirina alîkariyan yan jî ragirtina wan ji aliyê istixbaratên rejîma Esed di wan belgenameyan de hatiye. Ew jî li gor daxwaza wan ya siyasî û ewlekarî ne ya mirovî. Her du wan belgenameyan de her wiha hatiye tekezkirin ku rejîmê ew alîkariyên navdewletî yên ji bo deverên ku sivîlên pîwîstîdar û dorpêçkirî hatiye şandin, bi taybet yên dibin kontrola opozisyonê de berê wan dihat guhertin û ew belav dikirin li ser malbatên çekdarên xwe û ji bo deverên alîgirê rejîmê. Ew belgename bikaranîna wê siyasetê ji aliyê piledarên herî mezin yên rejîmê tekez dike ku têde brûskeke şubeya ewlehiya siyasî ya istixbaratên rejîmê ya ku hatiye şandin ji bo hemû şaxên bi ser ve li hemû parêzgehan daxwaziyê ji wan dike ku bizanin berê wan alîkariyan li ku ye berî ku rê bidin ji bo derbasbûna wan. Her du wê belgenameyê de spartina serpereştiya gihandina alîkariyan ji bo deverên şer têde gerim yên dibin kontrola opozisyonê de ji bo efserên pilebilind yên rejîmê hatiye kirin. Awayê belavkirina alîkariyan û rêdan bi derbasbûna çi cûrê alîkariyan bi taybet alîkariyên pizîşkî jî destê karmendên istixbaratên rejîmê Sûriyê têde heye. Li gor wan belgenameyan û hatiye zelal kirin ku divê belavkirina derman bi hevrêzî li gel heyva Sorya Sûriyê ba. Şêrîn Kîlo